Leyla dema te baş be 52 roj in berxwedaniyeke bêhempa ji aliyê nobedarên bendava Tişrînê ve tê meşandin. Mirov dikare bibêje ku ji doh ve taybet û heya niha gelê me yê li wê derê hazir bi heyecaneke ne normal demê ku piştî li peyama Rêber Apo guhdar kir vê çalakiya xwe didomînin. Niha me agahiyên dawî ji wê derê ji te werbigirin. Dema te baş be heval Mizgîn dibe ku ez niha çiqas têgînan bikar bimîne wê wê kêm bimîne ku bi rastî vê coşê şirove bike yanî li vê derê wekî hûn dibînin bi dehan jinên bi kantona Firatê li vê derê kom bûne li bendava berxwedaniyê Li Bandava Tişrînê ev konvoy pêncemîn yê bajarê Kobanê yê ku digihêje Bandava Berxwedaniyê, Bandava Tişrînê di roja xwe yê 52 de her roj moral û coşekî pir mezin li vê bendavê heye. Lê ji duho de coş û moral pir cuda ne. Hestên nobetdarên vê bendavê pir cuda ne. Bi taybet piştî ku peyama dîrokî ya Rêber Apo guhdar kirin. Ez dixwazim vê bînim ziman wan. Ku dema ku nobedarên Bendava Tişrînê li peyama dîrokî ya Rêber Apo guhdar dikirin, dewleta Tirk a dagirker biriyên balefiran û çekên giran derdora bendavê topbaran dikir û bombebaran dikir, dixwest ku tirsekê di nav dilê xelkên li ser bendavê çêbike, lê ev yek jî nehişt ku gel dev ji wê peyamê berdin yan jî her guhê wan li ser peyamê bû. Ka Rêber Apo çi gotiye, di nav wê peyamê de çi heye? Niha jî ez ê berê xwe bidim jinên nobetdar a Bendavê Tişrînê ku em peyama wan zêdetir nas bikin. Destpêkê em ji te nas bikin. Hestekî çawa bû dema ku we sûretekî nû ya Rêber Apo dît, dema ku we peyama wî nas kir, hestekî çawa bû re çêbû? Bi rastî dema ku gotin ke peyama Rêbertî were xwendin, em pir heyecanlî bûn, pir kêfxweş bûn. Û pir em him giriyan him kêfxweş bûn ji ber ku me dengê seroketî û sûretê seroketî demekî dirêj e me nediye. Demê ku me dî em pir kêfxweş bûn. Gotinê seroketî gotine dîrokî bûn, gotine balkêş bûn, ji bo hemû civaka bûn, ji bo netewa demokratîk bûn, ji bo proja netewa demokratî em bêjin serkeftinê mezin. Banga wî ji bo aşîtî bû. Banga wî ji bo wekheviyê bû. Hemû tişt bi rengê siyasî û aşîtî were helkirin. Rastî yekî ku zanibê tehlîl bike, tehlîlne pir kûr in û pir giran in jî. Pir berpere ne yekî jî nas bike. Em jî kêfxweş in. Seroketî çi ji me re bêje wek jin, wek zarok, wek kal em qebûl dikin.